Yasayên Herêma Kurdistanê de mafê xwenîşandan û mafê girevistandin ê mafekê garantîkiriyê hemû kesekê Kurdistanê ye ku ji bo daxwaziyên xwe ji bo mafên xwe xwenîşandanê bike û grevê jî bike. Lê aliyekê siyasî ku Goran, bizava Goran yan Hizba Goran e, ewan xwestin ku siwarî pêl yan şepola narazîbûna xelkê Kurdistanê bibin ya mamosta, doktora, pêşmergeyan her karmendên dewletê ku me ji ber krîza aborî ku li Kurdistanê heye me nikariye maaşê wan re bidin, wan re xwest siwar bibin. Lê wextê mamostayên Kurdistanê dîtin ku partî û aliyên siyasî hene dixwazin su îstîfade ji xwasteka wan re bikin û bo karên hizbî wan bikar bînin, mamostan biryar dan ku xwenîşandana nekin. Lê Goran hinek zarok û xortên bin 17 salê de kêmtir 14, 15 heta 12 salê anîne nav xwenîşandan û berê xwenîşandanê jî dan avahiyên Partî Demokratîk Kurdistan û avahiyên Partî Demokratîk Kurdistan şewitandin. Lê em hemû dizanin Kurdistan krîza aboriyê tê de heye, guneha wan jî nîne ku pere nîne. Lê ew dixwazin vê gunehê ser milê xwe vedin, me pê tawanbar dikin ji bo ku kesbekê hizbî bi dest bînin bo xwe. Bi rastî bizava Goran bi pênasekirina xwe de, bi tarîfkirina xwe de nehat wekî bizavek ku xwe nasnameyekê ji bo xwe dane. Nasnama wan di lêdan, di xirabkirin, di êrişbirina ser Partî Demokratîk Kurdistan bû. Yanî ji dayikbûna wan bi vî awayî bû. Lewma jî berdewam hizir dikin kî baştir êrişî ser Partî Demokratîk Kurdistan dike, ew ê pitir dengan bi dest ve bîne. Eva ji vê lîstikê tê. Ez bêjim ku hikûmeta Iraqê ji 2003 yanî hikûmeta nû ya Iraqê qewl bû ku em şirîkê hev bîn. û hemû carê jî budceya Kurdistanê diviya bû 17% ji budceya giştî ya Iraqê be. Ku heta nîvê gavê hîç carekê me 8% zêdetir budce nestandiye. 9% wê bin navê mesrefên siyadî ji bo rêvebirina koşkên serokatiya hikûmetê, serokkomar, artêş, wezareta derve ji bo vana ji me dibirîn 8% didan me. Her carê jî nakokiyek li ser her pirsekê çêdiba di navbera me û hikûmeta Iraqê wana cih da budce û petrol disekinandin, benzîn disekinandin ku panzîn neyê, budce neyê da krîz çêdibe. Me kar kir ku em xwe ji destê hikûmeta Iraqê derxînîn, em bi xwe neftê derxînîn, em neftê bifiroşîn, 17% ya xwe rakîn û baqiyê bidîne dewleta Iraqê. Tabii bin çavdêriya dewleta Iraqê, bin çavdêriya UN, bin çavdêriya Amerîka em hazir bûne ku çavdêrî bê kirin, lê em 17% heqîqî jî rast. Di hikûmeta Herêma Kurdistanê siyaseta wê ew e ku emniyet û asayişa cîranê min, emniyet û asayişa min e. Yani em bi vê têzê siyasetê dikîn li mantiqê de, em dibêjin divê ku Kurdistan bibe navendek bo garantîkirina emniyeta dewrûber jî ji li aliyê me xeter û metirsî neçe. Em piştrastîn ku eger gelê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê şerê Daişê nekiriba, niha gereke Tirkî, dewleta Tirkiye li binê Ankara şerê Daişê kiriba. Niha Îran gereke li Şîraz û Esfahanê şerê Daişê kiriba. Niha divê Daişê gelek welatên dinyayê girtibûn, lê gelê Kurdistanê bi qehremaniyeka mezin ev şere kirin. Gelê Kurdistanê difikire ku hevpeymaniyek ji hemû welatên dinyayê yê ku mesûl in di welat birêvebirina vê dinyayê bi aştî û bi selametî hevpeymaniyek çêbe alîkariya gelê Kurdistanê jî bike, çunku em miletekê feqîrîn bi îmkanatê ji aliyê çek û sîleh ve alîkariya me bikin. Yani em nebîne qurbaniyên rêkeftinên di navbera Rûsyê û di navbera Amerîka. Ema tiştê ku heyî Rojhilata Navîn ber bi parçebûnekê dramatîkî diçe û dewletên hene ku mîna dewleta Osmanî biçin nava dîrokê de, mîna dewleta Sovyetê biçin nava dîrokê de, mîna Yugoslavya bibin beşekî dîrokê, dewletên nû çêbibin. Çünkü hûn dizanin Rojhilata Navîn ser esasê fesad û nîfaq û neheqî û zulm û teedayê bi taybetî li gelê Kurdistanê hate avakirinê, bê îrada me em mehrûm kirin ji heqê hebûna dewleteka serbixwe. Niha saeta wê ye Iraq bi kiryar, bi pratîk Iraq bûye sê parçe, dewleta Sûriyê bûye çar parçe, Yemen ber bi parçebûnê diçe, ihtimala dewletên dî jî kandîd bin ku parçe bibin û dewletên nû ava bibin. Eger gelê Kurdistanê. Bikaribe bi vê hevpeymaniyên nêvdewletî ku dijî DAIŞ'ê çêdibin siyaseteke yekgirtî yekdest em digel wan welata bi rê ve bibîn, firseta gelê Kurdistanê ye ku em jî di qonaxa ser jin û dîzaynkirina nexşeya Rojhilata Navîn em bibin xweyî dewlet. Wekû min got yanî ciyê daxê ye hereketa Goran wextê hilbijardinan de di seçimê de slogan û dirûşmên gelek mezin qalin qalin dane gelê Kurdistanê. Got em ê meaşê we têxîn du qat. Em ê meaş bidîn jinên malê jî yê ku li malê maldariyê dikin em em ê meaş bidîn wan jî. Em ê bidîn keçên mezin bûyî em bêjin qeyrekiç keçên ku bi umir de çûn û nezewicîne em meaş bidîn wan a. Em yê nizanin avedaniyê çi lê dikîn. Wan bi xwe dizanîbû ku ev sozên ew didin mumkin nînin di van îmkanata. Ew dibêjin pere partî pera nade me, pera vedişêre. Ez wezîr bim û pere nedine min yanî wek desthilatdariya wezaretiyê min wezîrtiyê nedine min ez ê dev ji wê wezîrtiyê berdim û îstîfa bikim. Çima wezîrê wan nehat daxuyaniyekê bide yan îstîfa bike? Bûyê ku dengên xwe biparêzin hatine problemek çêkirine ku di esas de problem nîne, ev problem çêkiriye problema serokatiya herêmê. Nexwe em jî dibêjin werin serokî hilbijêrin. Çima hûn qebûl nakin milet dengê xwe bide serokê xwe? Hûn çima dixwazin bên ava parleman? Serok di nava xelkê hatiye hilbijartinê, bila serokê nû jî nava xelkê de bê hilbijartin. Ew dixwazin îradeya xwe bisepînin, ferz bikin, tehmîl bikin ser milet. Em jî dibêjin heta eger em sîstemê hilbijartina serokatî jî biguherîn, divê em referandomekê bikin, rapirsiyekê nava xelkê xwe bikin, raya xelkê bipirsîn, gelê Başûrê Kurdistanê aya hûn dixwazin hûn serokê xwe hilbijêrin yan jî hûn dixwazin parleman serokê we hilbijêrin. Ku miletê me got em dengê xwe bidîn divê ew qebûl bikin. Ku milet got bila parleman em ê wî çaxî qebûl bikin parleman serokê xwe hilbijêre. Ew modela ku wan aniye dibêjin em qebûl dikin gel dengê xwe bide serok. Lê eger gel dengê xwe da serok bila deselatê wî nebin. Lê eger parleman de serok dane bila ev ters tam tersî wê felsefeya wa ku dibêje gel Milet jêderê deselatê ye. Milet şer'iyetê dide deselatê. Ev tam tersî wê. Çawa milet dengê xwe bide serokekî deselat nebe lê parleman bide ew pir deselatî be. Eva tersî wê wê mebdeê yan wê prensîpê ku milet jêderê şer'iyetê deselatê ye. Goranê digel hevalbendên xwe çûn 1000 ayet û hedîs Sîra Nebewî anîn, ji Încîl, ji Tewratê ayet anîn, ji Kant û Jean-Jacques Rousseau, ji Habermas û ji Hobbes, ji felsefeyên wan ji Budayê delîl tanîn digot nabe serokê herêmê li nava parlemanê bê hevde divê milet dengê xwe bide. Em me qebûl kir raya wan me got bila milet dengê xwe bide. Di hilbijartinan de jî ya berbijarê Partî Demokratî Kurdistan baştirîn kesê me, bihêztirîn kesê me ku Mesûd Barzanî bûye, me wî kandîd kir. Goranê Doktor Kemal Mîraldelî kandîd kir ku Goran qebûl nake Kemal Mîraldelî berpirsyara rêkxistinên wan a nava gundekî jî be. Her qebûl nake na jê razî nîn. Ê baş e hûn henekê xwe bi çarenivîsa gelê Kurdistanê dikin. Hûn yekê dikin berbijar bo serokatiya herêmê ku we bi xwe bawerî pê nîne. Mehna ev e lîstin e, ev e yarîkirin e, ev e henekkirin e bi çarenivîsa gelê Kurdistanê. Lewma me qebûl kiriye, me gotiye em dikevin nîqaşê, Serokê Herêma Kurdistanê we gotiye bila nava gel bê parastin hilbijartinê. Niha jî dixwazin sîstemê biguherin berçava. Werin referandomekê bikin ji gel bipirsîn ka gel çawa dixwaze. Me hevalên PKK li Qeladizê û li Kelarê tê de bûn, rismên Apo jî bilind kiribûn û pêşiya wan bûn, film jî hatine girtinê rismê wan. Ema aya biryareke kez û navenda PKK heye em wê nizanîn. Em û hevalê wan tê de bûn, mil bi milê hevalên Goran agir berdane avahiyê me.